Esselamu aleykum ve rahmetullahî ve berekatuhu. Gelî temaşevanê hêja, îro jî bernameyeke nû em ê înşallah bi hevdû re bin. Xwa me sûde hûn bi xêr hatin. Xwedî ji te razî be. Temaşevanê me heke di bîra we de be jî va bernameyê me yê çûyî de me behsa xuliqandina Hezretî Adem aleyhîsselam me kiribû. Wexta ku Xwedayê Teala dibêje ez ê ji erdê ez ê xelîfekî çêkim û me ji vir dest pê kiribû. Heta ku Xwedayê Teala Hezretî Adem îmtihan kir û wî anî dinyayê û piştre jî kê heta wefatayî me anîbû ziman. Îcê ku em li ser vênakê îro em xeber din, mesela Xwedayê Teala ji bo çi Hezretî Adem çêkiribû? Ji xwe wî çêkiribû ne ku ji bo wî cennetê de tenê bêhle. Wî çêkiribû ji bo ser wê erdê ji bo ku însan jê zêde bibin û ji bonî ku evdîtiyê ji Xwedayê Teala re bikin. Em vê jî bi vê ayeta Quranê fehm dikin, hanî Xwedayê Teala dibêje ya min cin û însan bi tenê ji bo ku evdîtiyê ji min re bikin min wan xuliqandiye di Zariyat sûresî ayeta 56 a de. Îca înşallah em ê îro em û Xwea Mesûde em ê li ser evdîtiyê bê çawa însan wê evdîtiyê ji Xwedayê Teala re bikin. Wezîfa me yê eslî çi ye em ê vê nake bîne ziman. Kerem ke Xwea Mesûde. Bismillahirrahmanirrahim ve selatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hûn temam xêr hatin ser ekrana Rehber TV'yê. Çawa ku xwe me talîbe behs kir, me basa Hezretê Adem kir eva çend heftiya ser hebû dinê. Însan ji bonî heqîqeta xwe fam bike lazim e ku zanibe însaniyet ji kur û ji çawa hatiye meydanê. Ji bo vê heqîqetê jî ewilî bavê me Adem, bavê însaniyetê xulqa Hezretê Adem ji me re lazim e. Ê vê carê ku piştî Hezretê Adem emrê Rebê Alemê hate ser rûyê erdê, wezîfa wî û wezîfa însaniyetê derdikeve meydanê. Çawa ku te got Xwedayê Teala di sûretê Zariyat sûresî de dibêje min cin û însana ji bonî ku ji min re evdîtiyê bikin diye min xulqand. Îşte sirrê vê ayetê de tiştê ku ji me re lazim e, mesela evdîtiyê çi ye, lazim e em wî ji xwe re bifikirin, lazim e em wî ji xwe re hînî bibin, lazim e em li ser wî temaşa bikin. Îro evdîtî yanî gotineke di nava me de sureklî derbas dibe. Em sureklî vê gotinê dibêjin, ema eceba heqîqeten maniya evdîtiyê çi ye, mukellefiyeta evdîtiyê çi ye, evdîtî çawa ye ku Xwedayê Teala evdîtî tiştekî çawa ye ku Xwedayê Teala ev nîzam û ev întizam û ev qudret hemî ji bo navê xuliqandiye. Dinya ji bo nî însan xuliqiye ne wisa. Gavê ku hûn til dinyayê dinêrî, gavê heta til kaînatê dinêrî ne sadece dinya. Ji bo avekirina dinyayê tav jî lazim e, strêk jî lazim e, hîv jî lazim e. Yanî temamê kaînatê temamê kaînatê û temamê dinyayê Xweda xuliqandiye. Û bi duzeneka wisa xuliqandiye ku aqil jê fam nake. Nîmetê wî xoqa zêde daniye ku temaşa vê dahî însan xelas nake. Ê pekî o zeman ev evdîtî gelo çi ye? Xwedayê Teala hev qas mesref em bibêjin gorî gotinê dinyayê. Xwedayê Teala hev qa mesref ber vê evdîtiyê de kiriye. Hanî gavê em îro tiştekî li dinyayê dikin ew qîmeta wî tiştekî li gorî mesrefê me ye ne wisa. Me çiqas zêde mesref tê de kiribe em dibên hû wela me çi mesrefek di ber vî îşî de kir. Lazim e ew îş vêca karekî ji me re bîne. Çimkî me jî pê de mesref kiriye. Ê Rebê Alemê jî gavê ku em dinêrin binêre Hezretê Adem xuliqî li cennetê bû, Xwedayê Teala wî şande ser rûyê dinyayê û ji wê ga û heta vê ga însaniyet tim zêde dibe û tê. Mirî çawa mirî jî çê dibin hewqa însan Yanî her nofekî diçe nofekî dî dikeve şûna. E nofek diçe nofek tê nofek diçe nofek tê. Ni aqlê me wê mezinayê hildigire û wê zavbûnê fam dike û ni quweta me heye ku em serê temaşa bikin. Ama em vî zanin ku Rebê alemê sureklî daîmî vê dinyayê bi evdê xwe dadigire û vale dike, dadigire û vale dike. Gavê ku em hatine roja îşte axir zeman, pêxemberê axir zeman Hezretî Muhammed Mustafa aleyhîsselatu weselam tê ser rûyê dinyayê. Di wê derê de ew wehya Rebê alemê ku Xwedayê Teala ji me re dişîne ji wê ayetê yekî de Xwedayê Teala dibêje kî, Min cin û însana ji bona evdîtiyê xuliqand. O zeman lazim e evd zanibin evdîtî çi ye. Evdîtî ew e ku hanî maniya evdîtiyê ew e ku îtaet dike. Ew ê ku serî ditewîne, ew ê ku teslîm dibe, ew ê ku bawer dike, ew ê ku hez dike, ew ê ku fam dike. Ev hemî maniya evdîtiyê ne. Gavê ku maniya wê di sozlikê de dinêrî ev hemî maniya evdîtiyê ne. Ema maniya evdîtiyê yek jî ew e, evdîtî diyaloga îlîşkiya nava Xweda û evdê wî, nava xaliq û mexlûq bi cî dike. Yanî xaliq Xweda ye ne wisa mexlûq jî însan e. Reb Xweda ye evd însan e. Îşte evdîtî a di nava xaliq û mexlûq de wê îlîşkî çawa çêbe, wê emelê însan li qarşê wî xaliqê wê çawa çêbe, evdîtî wî şanî dide, wî hînî dike, wî ji me re dibêje. Binêre, dayeke ayetekî dide Xwedayê Teala dibêje çi? Dibêje kî Elîf Lam Mîm. Însan sadece gavê ku bibêjin me îman hanî, me sadece gavê ku bibêjin me îmam han, îman bi Xweda hanî, piştî wê gotina wa ma nayên îmtihankirin. Em ê wa dev ji wa berdin, em ê wa serbest bihêlin. Xwedayê Teala di ayetê de dibêje, dibê ez sond dixwim dibê Xwedayê Teala ew îmtihanê qewmê ku berî hatine, berî we hatine. Ew îmtihanê ku hatine serê we heta neyê serê we em dev ji we bernadin. Em ê wêga binêrin kî ji we rast dibêje, kî derewçî ye. Muheqeq Xweda heqîqetê ji her kesî çêtir zane. Binêre, ev jî dîsa di Qur'ana me de Xwedayê Teala ji me re gotiye, demekê evdîtî wê çi bike? Wê çi bike? Wê kesê di riya heqiyê de û kesê di riya xeflet û batilê de ê wa ji hev biqetîne. Çima? Em bêne bîra xwe, gavê ku şeytan ji Rebê alemê re got, Got ya Rebî, te ev qîmet da însana, te ev deger da însana, te ev mertebe da însana, te lê binêrî ku ev însan wê di riya te de neyên. Ez ê li ser riya wa rûnim, Ez ê ji rastê wa, ji çepê wa, paş û pêş wa ve, ser û binê wa ve ez ê xwe bigihêjînime wa, yanî di her haletê wa de ez ê di nêzî wana bibim, ez dev ji wana bernadim, ez ê wa ji ser riya te bidime alî. Rebê alemê got çi şeytan re, got here tu bê minetî. Kî bi te re were ez ê wa bi te re têxime cehnemê. Ema evdê min î heqîqet û bi îxlas. Ewê ku teslîmê min bûne, tu wan nikarî ji riya min derînî. Ji xwe xwe me sûde wexta ku Xwedayê Teala berî ku însan bixulqîne jî dibê bakiriya erdê, gotiye ey erd ez ê ji te ez ê însana ez ê bixulqînim, ez ê wan çêkim, di nav va de ê ku îtaetê jî ji min re dikin wê hebin û yê ku ji min re asî jî bin wê hebin. Îşte gotiye ew ê ku ji min re îtaetê bikin ez ê wan bixime cenneta xwe Û yê ku ji min re asî jî bin, ez ê wan jî kê bixime cehennemê. Ji xwe wexta ku Xwedayê Teala însan çê jî kiriye hê berî çêke, wexta ev wehî ji erdê re şandiye, hînga jî gotiye di nava van însana, van însanê ku ez ê çêkim, ê ji min re îtaatkar jî hebin, ê ê di nav wan de ê ji min re asî jî hebin. Îşteha ev evdîtî ê wê ji hevûdinê veqetîne. Yanî kesê ku riya Xweda de bî, kesê ku ehlê Xweda bî, kesê ku teslîmî Xweda bibî, Ew ê herne li ew ew ciyê me goya hesreta cennetê di dilê bavê me Adem de bû hesreta cennetê timê însana re jî heye. Heta li vê dinya jî gavê ku em diçine ciyekî em dibêjin û eynî feka cennetê ye. Kî me cennet nedîtiye jî yanî. Ha ji ber ku ew hesret bavê me re hebûye, bavê me Adem re hebûye bi însana re jî heye. Îşte ew însan gavê ku vê evdîtiyê bikin bi heqî. Teslîm bibin wê herne cenneta Rebbê alemê. Wekî din ê ku vê evdîtiyê neke, ê ku vê evdîtiyê fam neke, ê ku bi vê evdîtiyê de emek nede, ê ku bi vê evdîtiyê de nebetile, neweste, wellahî Xwedayê Teala di ayeta xwe de çawa ku dibêje ya em ê wa şev û dinê veqetînin, kî derewçî ye, kî rast em ê wa derxine meydanê. Ew kesê ku derewçî be nikare Xweda bixapîne, Xweda wa jî naxe cenneta xwe wê wa li wê dinyayê ezab bike. Ji xwe serê ayetê jî hanî wexta ku em fa em dikin hanî Xwedayê Teala dibêje ku bi tenê ne bê weşte me îman anî û em ê xilas bibin. Ê dûr de hemen pey ayet dewamayê dibêje yanî heta ku hûn neyêne sinamîşkirin yanî di vir de şanî me de însanekî ku bêje min îman aniye îmtihan li pêşiya wî ne çawa ku Hezretî Adem Hêl cennetê Xwedayê Teala wî îmtihan kir. Îmtihan li pêşiya evd in, îca ka ev evd wê îmtihanê çawa derbas dikin li gora wilo ciyê emelê wan ji hevdû bellî dibe. Erî binêre Rebbê Alemê gavê ku me goya însan xuliqand xaliqtiya xwe derxiste meydanê erd jî bû mexlûq şey evd jî bû mexlûq. Rebbê Alemê di Quran û Pêxember aleyhîsselatu weselam tuxla tevhîdê ya paşiyê ne wisa. Bînayiya tevhîdê bi pêxember û bi Quranê temam bûye. Bi vî şeklî ji Hezretî Adem û heta Pêxemberê me aleyhîsselatu weselam temamê pêxemberan micadela tewhîdê kiriye, Xweda îlah olaraq şanî dane, însana ebd olaraq şanî dane, son pêxember Hezretî Muhammed aleyhîsselatu weselam. Xwedayê Teala binêre dîna welê wehya ewilî gavê ku jê re dişîne, îlk gavê ku Cebraîl aleyhîsselatu weselam wehiyê ji pêxember aleyhîsselatu weselam re têne Elaq sûresî de Xwedayê Teala jê re di wê ayeta ewilî de 40 bîra însana tîne, dibêje Bismillahirrahmanirrahîm dibê bixwîne Hezretî Muhammed re dibêje dibê bixwîne ew Xwedayê ku te xuliqand te bi wê hucra zelqandî ya jî bi wê xwînê ew Xwedayê ku te xuliqand bi navê wî Xwedayî bixwîne. Yanî daveta ewilî ku Xweda ji pêxemberê me re dişêne xwedîtiya xwe li bîra me tîne û evdîtiya me jî li bîra me tîne. Dibê ez ev ez Xwedayê we me û evdê min in. Bî de çêbûna însan jî bê mesela bi çiqa nuqteke zeîf çê dibe vê jî di bîrayê te ne ku qine însan cihê xwe zanibe. Eciziyeta însan jî li bîra însan tîne. Yanî düşünce bike însan hoqa qurre ye, hoqa mezin e, hoqa ji xwe qayîl e û heqîqeten îşê xweşik jî dike yanî. Yanî însan tiştê mezin jî dike. Ama ew mezin bû jî ne ji însan e. Ji ber lo Xwedayê Teala dibêje ya dibê fî ehsenî teqwîm yanî en sûretê xweşik de însan çêkiriye. Dû re jî dibê esfele yanî peyre fî ehsenî teqwîmî summa redednahu esfele safilîn. Piştre jî dibê em ê anakê bixine esfele safilîn ew jî tebeqa en binê cehennemê ye. Ew jî ji ber sebeba emelê însan e. Ya ew însanê en sûretê xweşik çêkiriye ew qas qîmet daye ji temamê mexlûqê xwe bilindtir girtiye û jê his kiriye. En evdê xwe yê ku hijê kiriye di nava însan de çêkiriye. Ema wexta ku li gorî emrê Xwedayê Teala jî neçin heyateke wilo nedomînin, vê carê jî Xwedayê Teala bê çiqasî ezabekî zelîl ji wan re hazir kiriye, vê jî kê di Quranê de şanî me daye. Yanî binêr Xwedayê Teala tim vê gotiye. Ha di Quranê de Beqara sûresî de jî mesela vê gotiye. Gotiye Bismillahirrahmanirrahîm Ey însan negotî hem ê ku we xuliqandiye hem ew kesê ku berî we xuliqandiye. Binêre hem ê we xuliqandiye hem ew kesê ku berî we xuliqandiye ji wî Xwedayî re evdîtiyê bikin û îbadet bikin. Yanî Xwedayê Teala me jî xuliqandiye, kesê berî me jî xuliqandiye. Di Quranê de dibêje binêre dibê hiya we ji we hebe xwe xwe ji bîr nekin Xweda we jî xuliqandiye, Xweda kesê berî we jî xuliqandiye. O zeman dibê çi bikin? Ji wî Xwedayî re evdîtiyê bikin, ji wî Xwedayî re îbadet û taetê bikin. Yanê însan çiqas tiştê xweşik derxe meydanê, çiqas tiştê baş çê bike, ew ne însan mezin dike û bilind dike. Ew ji mezinaya Xweda derdixe meydanê. Ew eynedarlix e, ew însan ji mezinaya Xweda re dibe eyne. Îşte gavê însan sirrî vî sirrî fam bike û li dû vî sirrî bimeşe. Yanî wan carê dijî me goya gavê ku Xweda li bîra xwe bîne, izna Rebbê Alemê wê sirrê evdîtiyê fam bike, wê mana evdîtiyê fam bike, wê mana evdîtiyê têkeve heyata wê, têkeve emelê wê, wê têkeve gaya wê. Serê ewilî me goya, me go evdîtî ew e, emelî ew emelê nava evd û Xweda de, Ew ê ku dîzayn dike, ew ê ku cî dike, ew ê ku hazir dike, ew ê ku hîn dike. Îşte van emela û van van riya dîsa Rebbê Alemê şanî me dide. Em nizanin kî bêga însan li gorî aqlê vî zemanî çend heb bilgîsayar dane destê xwe, çend heb telefon îcad kirine, însan werkirî, qey însan her tiştî zane. Hetanî ku Xweda hînî însan nekiriye însan hînî tiştekî nebûye û hetanî Xweda hînî însan neke û hetanî Xweda misadê nede însan dîsa însan ne tiştek e. Binêre vê teknolojiya ku çê dikin û çê dikin û çê dikin. Got çi gavê ku deprem deprema paşî li Tirkiyê rabûya berî Elazixê got em hemî ev operatorê telefona hemî sinava xwe hinda kirine. Çima depremek çêbûye baxlantiya hemî telefona hatiye birînê kesî kes nikarûye negihêştiye kesî kes kesî îletişima wan însana ji hebû dinê veqetiyaye kes negihiştiye kesî bi dengê xwe jî û bi mesajê xwe jî. Binêre ev ne depremeka wisa mezin bû jî. Xweda erda xwe piçikek hejand ew teknolojî hemî bû erd. İşte demek ki heta ku Xweda muhletê dide însan însan zane. O zaman însan ti carî vê ji bîra xwe dernaxwe. Heta Xweda hebe û heyata me de û heta Xweda iznê bide me û heta Xweda hînî me bike em zanene. Wekî din em nezanene navê vê evdîtiyê îşte. İşte ce ev evdîtî jî gereke ce meriv bi îbadetê destek bike hanî weke quwetê meriv bide vê îmanê wê evdîtiyê takî ku mesela însanekî muttaqî xwedî teqwa jê derkeve. Çunkî hen îbadet Quwetê dide îmana însan. Ji ber vê yekê hanî gelek ayetê Quranê de dibê Xwedayê Teala behsa evdîtiyê kiriye kî hanî evdîtî zehfî muhîm e. Dibê ji ber vê yekê jî dibê zehf ayeta de ev xusûs hatiye dîqeta însan û heta ev ayetê dî jî ku hatine di Quranê de dibê ew jî dîsa îşaretê didine ser evdîtiyê. Ser evdîtiyê. Çunkî evd çi ye? Kelîme manasî yanî evd kole ye. Goreva kölekî çi ye? Ji mezinê xwe re gereke di her xisûsê de îtaetkar be. Her xisûsê tişta ku da berê gereke wê tiştê bi bê kêmasî mesela kêmasiyê nexe wê tiştî bi heqî bi cih bîne. Îşte ji ber ku Xwedayê Teala jî navê însanî dî evd e. Ji ber vê yekê gereke însan jî kê evdîtiya xwe xweşik bi cih bîne. Ji xwe wexta însan tev têne ser rûyê erdê di fitreta însan de heye mesela baweriya bi Xwedayê Teala heye. Yani mesela mişrîka bîle Digotin digo Xweda heye. Xweda heye feqet şîrk dixistine nav înanca xwe digo Xweda bere îşê li asîmana bike pûtê me jî îşê erdê bikin. Zanî zanî gavê ku baxlantiya evda ku bi Xweda re ne saxlem be quweta însan dikeve. Gavê ku xwe însan ne bi Xwedayê xwe re be, gavê destê Xweda û însan ji hev qetandî be şeytan dikeve nava Xweda û însan. Vê carê însan zeîf dibe. Însan gavê zeîf dikeve û Xwedayê xwe jî nas nake, vê car çi rastî wî tê destê xwe davêje wana. Kîjan hanî ti xebereka tirkî heye ya dibê evê ew kesê ku dikeve behrê xwe mehr ve dizelqîne ji bonî ku xelas bibe. Însan jî gavê zeîf dibe, gavê ku kêm dikeve û ku Xweda jî ne di heyata wî de be çi dibe vê carê kîjan quwetî quwet olaraq bibîne xwe teslîmî wê dike hema di wê derê de hinda dike. Belê. Ji xwe ji ber vê yekê Xwedayê Teala ewil hanî emrê Quranê pêşî dibê bixwîne ji bo ku însan Rebbê xwe nas bike. Yanî ji bo ku em Rebbê xwe nas bikin divê ku em bixwînin. Dûv re Rebbîtiya xwe di bîra me tîne bê çawa mesela hûn hindik bûn, hûn zeîf bûn, hûn bêquwet bûn bêna di bîra me tîne. Rebbîtiya xwe di bîra me tîne. Mesela ev qa nîmetê ku Xwedayê Teala dane me divê ku em va nîmeta jî bi heqî em heqê nakê bidin mesela em şikrê nakê bi cih bînin divê em evdîtiya xwe xweşik kontrol bikin. Mesela dibêje weke Însanekî bela teşbîh ku em ê bêjin cihkî de îşekî de dişuxile memûrek e. Patronî em ê bê dişîne memleketekî ji bona îşekî. Wî bi wezîfekê dişîne dibê tê here vê wezîfa xwe bi cih bîne û tê were. Ê ew însan wexta ku neçe wê goreva xwe neke, here li wê dirê ji xwe re bigere û kêfê bike û gezmax bibe wexta ku hat. Ne lazim e ku ew patronî cezakî bidiyê. Çunkî wezîfekê şandiye wê dirê. Gereke wî îşê xwe kiribûna ew îse çûye li wê dirê ji xwe re gezmaxê û li kêfa xwe nertiye û hatiye. Îşte ca ev Xwedayê ku xwediyê kaînatê temam ye her tişt wî çêkiriye û her tişt jî ê wî ye, aydê wî ye. Ê wexta ku me bi wezîfa evdîtiyê şandiye kî ji xwe di Quranê de jî wezîfa me di bîra me aniye. Îca gerek e ku em jî kê vê gore vê wexta bi heqî bi cih neynin, em zanibin ku Xwedayê Teala ji wê ji me re cezakî hazir bike û wê em ji wî cezayî jî xilas nabin. Ya divê em goreva xwe bi cih bînin ya jî gere em vî cezayî razî bibin. Yanî em dahî em îşekî di mala xwe de, di erda xwe de, di îşê xwe de, di karê xwe de ku em îşekî bidine yekî, heta ew zarokeka me dahî gavê ku em du cara gazîknê, Gavê ku xebera me neke em ê bên wa me hevqa emek te re daye û tu xeberê me nake. Yahûd em vî meaşî didine te, tu vê îşî ji me re nabe serî. Em li wî heqî dipirsin. Em li wî heqî dipirsin, heqê me belkî heqekî ne zaf zêde ye jî. Yanî gavê ku tu li ber heqê Xweda qiyas dike, heqê însanan ser hev û dinê ne hewqa zêde ye. Welevkî însan çi bidine çi jî heta Xweda dernexistiye meydanê, însana emek di ber wî tiştî ne nedayê. Piştî ku Xweda daye wa ew didine hev û dinê. Ema di vê danê de jî însan çi dibêje ji hev û dinê re? Dibê heqê me li ser hev û dinê heye. Ku heqê însan di vê tiştê kêmasî de jî li ser hev û dinê hebe, o zeman heqê Xweda li ser însan azav e. Nayê gotin û nayê hesabê. Onin îçin însan wê çi bike, însan wî hesabî wê li gorî wî bike. Wê heqê Xweda bide Xweda. Xwa me sûde îro jî bernama me di vir de xilas bû. Înşallah me heftiyeke di dîsa bi hevdû re bin em ê li ser vê meselê dewam bikin. Gelî temaşevanê me yê hêja îro jî em hatin dawiya bernama xwe. Hetanî heftiyeke dî bimînin di xêr û xweşî û silametiyê de. Esselamu aleykum we rahmetullahî we berekatuhu.